Her mirovek bi şêwazekî hestên xwe yên derbirînê vedibêje. Wênexêza bi navê Reşê Mêrvan jî ya ji bajarê Kobanê peyama xwe bi riya wênexêziyê radigihîne. Reşê Mêrvan bi rîş û rengê xwe yên ciwan hezkirina xwe ya ji bo jinên Kurd û xwezayê li ser tabloyên balkêş xêz dike. Bi gotinên wênexêza ciwan behreyên mirov bi kedê tê pêşxistin û ew jî ji bo êşa welatê xwe bi awayekî hunerî ragihîne her dixebite. Reşê Mêrvan ji Rojava TV re behsa naveroka tabloyên xwe dike. Fotrafê şehîdan e yan şervanan e. Çi fotraf ku hebe balê min dikişînê ez wê xêz dikim. Tabloyê min ê ku ez xêz dikim piranî bi rengan e, rengê zeytî, rengê ekrîlîk yan jî bi qelemê risas e, bi fehmê ye ez bi kar tînim. Heya tabloyê min ê ku ez caz dikim ji bo xêzkirinê ez dest xwe çêdikim. Ez dixwazim her tişt ênî bi kedê min bê. Ji xwe xêzkirina wêne ne tiştekî hêsan e. Însanekî ku hezkirinê xwe jêr tune be yan meraqê xwe li ser tune be nikanê risim ke yan xwe pêş bixe tê de. Ji xwe yê min a ez li ser pelga risim dikim, li ser ciyê wê, li ser dîwara wê, li ser cama wê ez dikanim li ser xêz bikim. Reşê Mêrvan hemû dema xwe bi xêzkirinê derbas dike û hewl dide di demeke nêz de pêşangeheke xwe veke. Daxwaza wê jî ji her jinekê ew e ku xwe di warê hunerê de bi pêş bixin. Ji xwe ez niha amadekariya ji bo pêşangehekê dikim e. Pêşangeh yanî a xweser a tenê bê. Dixwazim tabloyê xwe tê de pêşkêş bikim û tabloyên şagirtên min jî hene. Ê wan jî ez dikarim tê de pêşkêş bikim. Banga min ji ciwanê me Kobanê re, taybet keçikên Kobanê re, hêvî me tu astengiya li pêş xwe nebînin. Hezkiriyê wan ku hunerê hebe, taybet hunera xêzkirinê re hebe, derbasî cihê perwerdekirina xêzkirinê bibin. Reşê Mêrvan li dibistanan di beranşa wênesaziyê de mamosteyiyê dike. Her wiha di peymangeheke hunerî de jinên ciwan li ser hunera wênexêziyê perwerde dike.